Dema we bi xêr gudarên ezîz. Radyo Riya Teze dest bernamayê xwe ya nû Civak û Siyaset dike. Her heftê rojên çarşeman mêwanê bernamayê wê bibin zanyar, karmendên civakî, nivîskar, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî yên ku weke 30 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin der barê rewşa siyasî û civakî her çar parçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em bi hêvî ne ku bernamayê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Îro bernamayê me ye Siyamîn e û vê carê mêwanê me ye rojnameger, berpirsyarê sereke û rêvebirê rojnama Dîplomat ya Kurdên Azerbaycanê Tahirê Silêman. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mamosta Tahirê Silêman. Kî ye Tahirê Silêman? Ew berpirsyarê sereke ya rojnama Dîplomat ya Kurdên Azerbaycanê ye. Tahirê Silêman sala 1954 a li Komara Ermenîstanê Nehiya Wêdiyê gundê Xalîsê ji dayik bûye. Piştî temamkirina dibistana navîn li serbajarê Azerbaycanê Bakiyê dibe xwendkarê Unîversîteya Pedagogiyê ya beşa zimanê Azerî. Zanîngehê di sala 1980 kuta dike. Piştî temamkirina zanîngehê vedigere Ermenîstanê. Nehiya Wêdiyê niha Ararat gundê Develî dibistana navîn de cara yekemîn wek mamostayê zimanê Kurdî û Azerî dest bi mamostatiyê dike. Mamosta Tahir wan salan karekî êgin dike di asta bilindkirina hesîna welat perweriyê de der barê Kurd û Kurdistanê de agahiyan dide gelê Kurd yên Ermenîstanê. Kasetên dengbêjên Kurdan li hev zêde û belav dike. Ji Ewropayê rojname û kovaran distîne û digihîjine gel. Karekî milî û netewayê dimeşîne, bi giştî dibe fedayiyê gelên xwe. Wan salên bihirî ji Sûriyeyê, Iraqê, Tirkiyeyê û Ewropayê gelek mêvanên welatparêz têne mala wî. Bûna wan pêwendiyan gelek caran KGB ya Ermenîstanê, Azerbaycanê, Kazaxistanê û Sovêta berê ewî nerehet kirine. Di sala 1988 gava navbera Azerî û Ermeniyan de li ser Qarabaxa Çiyayê şer dest pê bû, hezaran malbetên Kurdên misilman û herwiha malbeta Tahirê Silêman jî koçber dibe û diçe bajarê Bekiyê û cîvar dibe. Ji wê salê vir de xebata rojnamevaniyê dike. Di hilbijartinên Serokê Azerbaycanê ya nehê Cotmeyê sala 2013 Tahirê Silêman bibû kandîdatekê li ser cihê Serokê Azerbaycanê. Tahir Silêman Serokê Yekitiya Civata Kurdên Azerbaycanê ye ji sala 2011 ji roja damezrandina wê heta roja îro. Mamosta Tahir zewiciye kurekî wî heye, xanima wî Nîgara Mihemed û kurê wî Îsmaîl yê ku Unîversîteyê Aboriyê temam kiriye di xebata rojnamê de alîkariya bêhampe didin birêz Tahir. Malbeta Tahirê Silêman bi giştî xizmeta Kurd û Kurdistanê dikin. Tahir Silêman wê demê bi gel malbeta xwe li paytextê Azerbaycanê li Bakuyê dijî. Niha jî gudarên ezîz hine agadarî ji dîroka rojnama Dîplomat. Rojnama Dîplomat ji meha Sibata sala 2003 we dest veşanê kiriye. Rojnama bi çar zimanan Kurdî, Azerî, Rûsî û Tirkî tê veşandin. Bi sedema aborî cara yekemîn rojname du mehan carekî dihat veşandin. Demekî kurt de xwendevanê wê zêde bûn. Piştî wê mehê carekî dihate veşandin. Niha êdî heftê carekî tê veşandin. Di redaksiyona rojnamê de ji bilî malbeta Tahir Silêman dîsa kesek dixebite ew jî belaş alîkariyê dide rojnamayê. Rojnama Dîplomat ku pirsgirêkên Kurdên Azerbaycanê dijîn tîne roja wê tevî mijarên aktual yên siyasî û civakî herwiha cî dide çand û dîroka Kurdan. Rojnama Dîplomat 16 rûpêlan pêk tê û li bajarê Bakûyê ya paytexta Komara Azerbaycanê ronayî dibîne. Tîraja rojnamê yanî her hejmar 2500 hebe. Rojnama Dîplomat xwe digihîne xwendevanên Azerbaycanê, nava Kurdên Rûsyayê, nava Kurdên Komarên Asyayê Navîn, herwisa jî di nava hine deverên Bakurê Kurdistanê jî tê belavkirin. Gudarên ezîz çawa êdî li jor min va agadar kir, Rojnama Dîplomat Azerbaycanê derdikeve û bi çar zimana Kurdî, Azerî, Rûsî û Tirkî veşana xwe dike. Ji bo wê yekê me gelek girîng dît ku di derbarê vê rojnamê de û rola wê yê siyasî û herwiha bandora rojnamê li ser Kurdên Azerbaycanê û dereqa Kurdên Azerbaycanê xwendevan û radyogudarên me bidin agadarkirin. Em ji stûdyoya radyoya Riya Teze birêz Tahirê Silêman re li paytextê Azerbaycanê Bakuyê bi radyo û telefonê we hatin girêdan. Dema te bi xêr birêz Tahir, spasiya te dikim ji bo ku tu îro bûyî mêvanê bernameyê radyo Riya Teze. Ez jî spasiya xwe dikim we wextê cuda kiriye bona me Kurdê Azerbaycanê agahî bidine Kurdê cîhanê. Zor zor spas dibêjim û hemû xebatkarê. Radyo Riya Teze serkeftinê dixwazim wekî her tim serkeftî bibin. Spas. Birêz Tahir, çawa û kengê we dest projeya Rojnameya Dîplomat kir? Kengê ev fikir çêbû, kengê we qirar kir wekî Rojnameya Dîplomat biveşînin? Piştî koçberbûna me şerê Qerebaxê ji Ermenistanê hatine me Azerbaycanê, deh sala min rojnama serkarê dewletê Respublikayê min kar kir. Paş wextê min dît ku wekî hecû heye em rojnamekî kurdî biweşînin. 2002 salê min ewraqê wê amade kir. 2003 salê meha Şubatê hejmara ewlîn me da weşandinê. Çi ba we navê rojname kir Dîplomat? Min tu nav qerar kiribû em bidin. Yanî îro parlamento yan jî dîplomat. Parlamento li rêzê rojnama Azerbaycanê de hebû, lema jî me danî dîplomat. Bo wê yekê wan çaxa 2003 salê dîplomasiya Kurdî a qaştî ne xurt bû. Me jî bi wî navî me hes kir ku bi ana gorî zanebûna me, ana gorî siyaseta me em dîplomasiya Kurdî bimeşînin. Bi wê yekê jî me navê rojnamê danî dîplomat. Rewşa rojnameya aborî çawa ne? Dîplomat çawa xwe fînanse dike? Rojname temamê bi aliyê fînansa min xwe ve tê fînanskirinê. Em rojnamê hemû belaş parave dikin. Bo yekê cemaeta me, kurdê me ji Kurdistana Sor hatî hemû penaberê 63 nehiyan in. Rewşa wan a xweşî ne baş in. Belê. Bona wê yekê jî em kar û xebatê xwe dimeşînin, xeber û nûçeyên Kurdistanê wisa jî nivîskar helbestvan û rêzanê me Kurda em digîne xwendevana. Wisa jî nêzîkî 5000 bi riya Facebookê em rojnamê belav dikin Kurdê me cîhanê jî nêzîkî 5000 xwendevanê me heye. Wisa jî em mecal bûne em rojnamê bi dest dişîne Almatayê, Qirgistanê, Rûsyayê. Yanî vê mecala ve em kar dikin. Belê. Rojname çar zimana tê weşandinê, Kurdî, Rûsî, Tirkî, Azerî û giraniya rojnamê ser min û malbata me de ye. Belê. Komara Azerbaycanê yek ji komarên dewlemend e li pişt Kafkasyê. Budceya wê jî mezin e, ew xwedî nift, petrol û gazî ye. Çi baş bo weşana rojnamê budceyê cuda nake. Çend cara bona nivîsarê me ser zext zora Tirkiyeyê rojname vira dagirtin nehiştin derê sê çar hejmar me hejmarê rojname li Tiflîsê me da weşand me anî. Piştî çend meha şûndatir me daxwaz ji serkarê hikûmeta Azerbaycanê kir û me hemû rojname bi danî ber wan binêrin yanî îro em xêndî dostaniyê çi dinivîsin. Piştî wî wana ruxsat dan Azerbaycanî de wî rojname biweşînin. Ez dereqa fînansekirinê pirs dikim. Ez tê me ser wî de. Yanî îro em timê ser bûyerên Bakurê Kurdistanê em bang dikin û ser serokê Tirkiyeyê de em nêrînê xwe dinivîsin seba wê yekê li Azerbaycanê rojnama dîplomat ji aliyê hikûmetê ve baş nayê xanê seba wê jî alîkarî nake. Birêz Tahir demek hûn rojnamê xwe de hikûmetê jî rexne dikin. Yanî îro hûn binêrin belkî jî vê gavê li dewleta Sovyetê berê de çiqas Kurd henin yanî regulyar wek me kes rojname dernade. Yanî tiştê ku çi tê li dîrokî bermem dinivîsin. Timsal carekî nivîsîbûn li Azerbaycan 13,000 Kurd heye, min bersîva statîstikayê dayê. Min got 13,000 tenê pizmamê min in. Hûn statîstika bîstiyê me salê hildin, hesab bikin kêmê du milyon nîv Azerbaycanê de pêwîst e Kurd hebe. Yanî van tişta em tu wextî venaşêrin, tu wextî natirsin. Vekirî eşkere dibêjin. Vekirî eşkere dibêjin. Timsal min nivîsî gelo ji Gêzî Vanê Wezareta Statîstikayê hetanî wezîr nav wana de merivekî aqil tune wekî statîstikayê 23 salê hildin binêrin û çawa du 70,000 Kurd hebû ev Kurd çida çûn. Çawa em pê dizanin rojnama Dîplomat bi çar zimana derdikeve, bi Tirkî, Rûsî, Azerî û Kurdî. Ji 16 rûpêla pêk tê. Birêz Tahir, kê ji we re nûçe û nivîsên din werdigerîne li ser wan çar zimana? Ewa ne tiştekî hêsa ye, pir dijwar e û zehmetiyên we jî bo çi hene di wî warî de? Kerem ke. Yanî wergerandin, amadekirin ez dikim. Ser kompûter nivîskarindin yanî hevjîna min Dîgara Mihemed û kurê min Malê Tahir dinivîsin, amade dikin. Redaktorê ez dikim. Lê hemû giranî dîsa ser min e. Yanî hemû nivîskar wergerandin, nûçe beravkirin, nûçe belavkirin, montajkirin hemû giranî ser min e. Yanî Destê we sax be. Birêz Tahir, gelo li Azerbaycanê rojnamê yan kovarên Kurdî dîsa derdikevin û dîsa li Azerbaycanê komele yan rêxistinên Kurdî hene? Ez wisa jî serkarê Yekîtiya Civata Kurdê Azerbaycanê me. Wisa jî Yekîtiya Civata Ciwanên Kurdên Azerbaycanê heye serkarê wî Nîcat Bekir e. Piştî belavbûna dewleta Sovyetê hikûmet li Azerbaycan navenda çanda Kurd Ronahî amade kir û rojnama Dengê Kurd hat weşandin. Lê mixabin 24 sala rojnama Dengê Kurd bi heşt rûpela temamî 80 hejmar hate weşandin, hat sekinandin. Û îro hine rewşenbîrê me navenda çanda Kurd hate dagirtin, kar nake. Tenê li Azerbaycanê me ofîsek girtiye û tevî Yekîtiya Ciwanên Kurdî Azerbaycanê Nîcat yan ew jî gel min e. Em cîkî çi dest me tê bona Kurdê Azerbaycanê, bona rewşenbîriya Kurd e, bona dîroka Kurd e, çar zimana, wan çar zimana ji rojnama me tê weşandin, her çar zimana jî ser rewşa Kurd û Kurdistanê, ser rewşa dîroka Kurdistanê, ser rewşa nivîskar û helbestvanê Kurdan tê weşandinê. Belê, min rojnameyê te şopandine û gelek berhemên helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berî û ya dema niha tu diveşînî, destê te sax bin, ev gelek bala min kişandin. Berhemên hemû helbestvan, nivîskar Kurdên her çar perçê Kurdistanê diveşînî rojnama xwe de. Kek Tahir, ne tiştên veşartinê ye, mixabin Kurdên Azerbaycanî 99 selef asîmîle bûne. Welgeriyane û zimanê zikmakî nizanin sedema wê yekê çi ye gelo? Mixabin siyaseta dewleta Sovyetê berê ser rewşa Tirkiyeyê hûn zanin 37 salê ser sînor ji Nexşivanê hetanê Tîblîsê 27 gundê gundê Kurdan sirgûn kirina Qazaxistanê Qirgistanê. Û çaxê gelê me Kurdistana Sor bi pirs danîn ya hûn ê netewiya Azerbaycanî qebûl bikin yan jî hûn ê mîna wan birayê xwe bêne sirgûnkirin herine Qazaxistan, Qirgistanê, Sibîryayê. Û yekê jî wan şikûka wan trêna qatara da yanî poyêzê de dîtin wekî çi şikûk hate serê gelê me yekê jî Ew cemaeta ew Kurdê me Kurdistana Sor mecbûr neteweya xwe qebûl kirin çi Azerbaycanî. Lê piştî wî ne tenê ew e, wisa jî dewleta Sovyetê hûn jî zanin ku şaxê dicehdandin wekî hemû netewa asîmîlasya bikin ser netewa Rûsa. Wisa jî vê derê Azerî bixwaze nexwaze mekteb, rojname, komal nebû û cimat hate asîmîlasya kirinê. Lê îro em 89 salê de Kurdê me ji Ermenistanê hatî vê derê hêdî hêdî ewana jî têne asîmîla kirinê. Bira çi ye, çi ye sûc? Min 2003 salê cara ewlên Başûrê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî dîtinê min hîvî kir kê Mesûd. Yanî pêwîst e helaqetiya me hevra çêbin. Mala ke Kurda wê derê ji aliyê hikûmeta Azerbaycanê Kurdistanê bê vekirin mala Kurda. Êvar êvar îro Facebookê me, zarokê me bera wê derê erf edetê me neyê bîrkirinê, zimanê xwe bîr nekin, folklorê xwe bîr nekin û min ev mesele jî danî ku îro bira wê derê keç û xortê me hev bibînin, hev bistînin wekî asîmîlasya nebin. Ew tişta nebe îro li jiyanê yek Keseke Azerî dibîne dibîne yek xorteke Azerî vege dike diçe û ha jî pêlên asîmîlaseyê gelek pêş dikeve. Bersîv çi bû? Yekê jî ez hêvîdar im îro Bêla Xan ji vê radyoya Riya Teze bang bike, serok rêberên Kurdên me Heskeyê Bakur, Heskeyê Başûr vê derê konferans çêdibin, vê derê civîn çêdibin, Hûn Kurdê Sovyetya berê bîr nekin. Ez tenê qala Kurdê Azerbaycanê wira nakim. Ez dibêjim Kurdê me Ermenistanê, yê Tîflîsê, yê Rûsyayê, yê Qazaxistanê, Qirgistanê, saja Azerbaycanê, Turkmenistanê dawet bikin. Qene ve van konferansan de em hev bibînin. Derdê hev hev re bêjin. Wisa jî hûn werin wan komara em wê derê bi anagorî kirina xwe em civîn konferansa çêkin. Dewleta Azerbaycanê jî bibîne rastî jî îro hikûmeta Herêmê Kurdistanê Dera Kurdê Azerbaycanê, dera Kurdê Sowêta berê. Resmûkên din de yanî îro dera xwana da çi difikirin. Lê miqabin tenê carekî serkarê Unîversîteya Selahattîn Ehmed Dizeyî em dawet kirin bi hesabê unîversîteyê şeş kes rojnamevan ji vira min bir. Ewana wira çavê xwe ve wan bûyara dîtin û wan nêt merevê xwe berê temam guhastin. Û nêrîneke baş hate xanê ser nivîsarê wana da. Îro ez ji vira bi radyoya dengê Riya Teze ez bang dikim serok rêberê me Kekê Mesûd, serok rêberê me ye Bakur, Leyla Zana be, Ehmed Turk be, Baydemir be hemû kesa. Wekî îro. Kurdê Sovyetê berê cuda nekin. Îro tu kes nikare bêje wekî gora du kalê me merzelekî de heye. Yek Ermenistanê ye, yek Azerbaycanê ye, yek Rûsyayê ye. Ev stana ku hatiye serê Kurdê Sovyetiya berê bar bikin qet nehatiye serê Kurdê tu kesekî. Binêrin min wira jî bang kiriye îro komkujiya. Çawa ez pê dizanim nûnertiya Kurdistanê li Azerbaycanê tune ye. Çima li Azerbaycanê nûnertiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li Kurdistanê jî Konsolosê Komara Azerbaycanê venabe? Çi agahiyên te hene der barê wê pirsê? Min pênc cara daxwaz daye Serkarê Serok Komarê Azerbaycanê Îlham Eliyev. Çima îro li Hewlêrê konsula Balyoza Ermenistanê, Gurcistanê, Qazaxistanê hebin, yê 50 dewleta zêdetir hebin, çima yê Azerbaycanê tune? Min wisa jî bang kiriye Serok Mesûd Berzanî, Kekê Mesûd, çima hûn nûnera Hikûmeta Herêmê Kurdistanê nakin? Mixabin Wezareta Derve ya Azerbaycanê min re caw daye wekî li Bexdayê, Iraqê şer e, seba wê şerê em çav dikin wekî aşîtî pêş tê, em wira balyozxana Azerbaycanê vekin. Iraqê dêzînkî balyoza 50 dewleta hatiye vekirinê. Çima xûna wana ji xûna me sortir e. Lê mixabin hê heva 2012 serê yekê noyembrê Serok Komara Azerbaycanê qirar daye wekî Bexdayê balyozxana Azerbaycanê vekirinê. Mixabin hê emrê wî nehatiye xudakirinê. Herêma Kurdistanê wê kengî vek? Ev Bexdayê lê Herêma Kurdistanê? Eger balyoz li Bexdayê bê vekirinê konsulxana yê Kurdistanê bê vekirin. Her sal ez kîngê diçime Kurdistanê ez daxwaza xwe nivîsar didime Serok Berzanî, Serokê Parlamentoyê. Ez hîvîdarî dikim wekî hûn ça Rûsyayê we vekiriye, usa jî Azerbaycan nûnerê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê vekin. Em hîvîdar in zûtirîn ev pirsgirêk bê çareserkirin û konsulxana û nûnertiya Herêma Kurdistanê Respublikên Piştqafkasiyê wê vebin. Dîsa pirsek wiha Birêz Tahir, Azerbaycanê pîrozbayiya cejna Newrozê derbas dikin, destûr heye? Tu muşkile, problem tune, her sal par îsal jî min bi navê Yekîtiya Civaka Kurdên Azerbaycanê alîkariya Redaksiyona Rojnama Dîplomatê me Eyda Newroz bi ala Kurdistanê ve me derbas kir, govend dîlanê me ev derbas kirinê, derex şehîda bang hate kirinê, seba şehîda wî derexî de tu problem tune. Kek Tahir, di hilbijartinên li ser cî Serokê Azerbaycanê ya nehê meha Cotmeyê sala 2013 de te kandîdatura xwe li pêş de kişandibû û navenda hilbijartina ya Komara Azerbaycanê navê te hatibû qeydkirin. Te kampanya berê hilbijartinê çawa derbas kir? Eyana Îlham Aliyev cardin bû serok, lê gumana te hebû tu yê ser bikevî yan bi beşdariya xwe te çi dixwest bigota civak û hikûmeta Azerbaycanê? Ya îro femdariya wekî Serkarê Komara Azerbaycanê Îlham Eliyev e û ew jî bûbûya. Nenêre bê zanebûna min, min kandîda xwe pêş de xist wekî Kurdê me Azerbaycanê bibîne wekî rastî jî Kurdek dikare bibe kandîda serok dewleta Azerbaycanê. Û wî kandîda xwe ve min da xwestkirinê bira ew tirs, xof ji dilê gelê me bê hildanê. Û Me wan hevdîtina xwe da li televîzyonê li bernama da me da pişê wekî îro li Azerbaycanê Kurd hene. Demokrasî heye, rewşeke demokrasî heye dikare îro bi ser navê netewa xwe min ez ça Kurd min endamtiya xwe dabû wina serok Komara Azerbaycanê. Belê. Û em hetanî çend pêle pêş de çûn Paş wextê min dît wekî me armanca dilê me de çi hebû me gihande medyaya Azerbaycanê, medyaya cîhanê. Nêzîkî 5000 rojname dereq me de agahî da Kurdê me cîhanê re. Kek Tahir ew pêngaveke stratejîk bû. Televîzyon, radyo derfet çêbû û we dikarî temaşevanan re, radyoguhdarên xwe re problemê xwe bêjin. Eva gaveke gelekî girîng bû wekî Belê. em daxwaziya xwe pêşiya nek Kurdê Azerbaycanê pêşiya cîhanê de daxwaziya xwe bêjin û me got jî. Îro gelek kes bi hurmet bi rêz nêzîkî me dibûn wekî rastî jî hûn neteweke netirs in, mêrxas in, hûn dikarin giliyê xwe bêjin. Îro jî belkî çapamaniya Azerbaycanê de belkî em rojname dibînin cî tê giliyê ku ez bêjin tu kesek rîsk nake wan wisa bêje. Hikûmeta Azerbaycanê pirsa netewayên kêmjimar çawa safî dike? Pirsa netewayên kêmjimar Azerbaycanê çawa ne? Mafê wan tê parastin? Lê kanistiyê de yanî îro qanûn heye bê parastin. Lê mixabin vê derê nizam hûn zanizan 96 netewa heye li Azerbaycanê. 96. Lê îro serbest e yanî îro ez rojname derxistim kesî min re tiştekî bêje tune, ez qursê zimanê vedikim kesî min re tiştekî bêje tune, ez Eyda Newroz derbas bikim kesî tiştekî min re bêje. Lê mixabin. Aliyê fînansê de ji aliyê dewletê Alîkarî tune. Îro li Radyo Aras da paleke radyoya Kurdî jî heftê du cara 15 deqe tê weşandinê. Min çend cara Ehmedê Hepo gotiye wekî yanî viya wextê dirêj bikin yan jî viya dagirin. Heftê carekî 15 deqe silav dem xatira eva nebe ji viya çêtir e. Te hêjka navê Ehmedê Hepo da, navê çend rewşenbîrên û welatparêzên Kurd yên Azerbaycanî yên ku ket û xizmeteke mezin dane ji bo parastina û pêşdabirina çand û zimanê gelê Kurd yên Azerbaycanê, kesên wek Şemîl Eskerov, Hejarê Şamil, Ehmedê Hepo tê bîra min birêz Ehmed salên 80 bûbû mêvanê bernama Radyo Kurdî ya Gurcistanê û min digel wî hevpeyvînek çêkir birêz Tahir. Û tê bîra min ev keser û derd û êşa Kurdan dilê wî da, dilê mamosta Ehmedê Hepo gelek hingaftê bû. Ew ê wê demê jî digot salên 80 dereqa problema Kurdên Azerbaycanê, dereqa radyo weşana Kurdî li Azerbaycanê ku pir kin e. Li hîngê va dîsa ti tişt nehatiye kirinê ji bo radyo Kurdî li Azerbaycanê mixabin. Sed heyf. Rewşa Radyo Kurdî ya Gurcistanê jî em vî rewşî danin, yê me jî heftê carekî 15 deqe ye. Kî hene rewşenbîrên yên Azerbaycanê yê bi nav û deng em nas nakin kerem kin kî. Rewşenbîrê Azerbaycanê timsalê Ehmedê Hepo, Şamil Eskerov, Şamo Arîf, Bariyê Balacî vê derê bû wextekî na çû Qazaxistanê, Egîdê Qadirî helbestê wî hebûn, Qadirê Motî çend kitêbê hatine weşandinê, Bayramê Fetî îro Hejarê Şamil vê derê bû wextekî yanî li rojnama de gelekî aktîv kar dikir. Wisa jî gelek ciwanê me nû henin hê dest pê kirine nivîsarê em helbestê wana didine rojnamê wekî wana bîne hewês wekî ewana paşwextiya bikarbin çend kitabê xwe binivîsên bidine weşandinê. Roja îroyîn maleke Kurda tune wekî heftê carekî yanî heftê du cara gelê me bicivin wê derê armanca dilê xwe pêş de bînin, erf edetê xwe bidine jiyandinê. Em hêvîdar im, ez hêvîdar im vê gavê li cîhanê li Bakur, Başûr, Rojava prosesa bona Kurda pir pêş ketiye. Wextekî kurt de dewletekî Kurda jî dewletekî serbixwe bê çêkirinê. Eger dewleta serbixwe bê çêkirinê îro dewleta Rûsya jî, Azerbaycanê jî, Ermenistanê jî, Gurcistanê jî, Qazaxistanê jî. Wê demê pirsa Kurdan nav û dengên şervanên Kurd yên mêrxas yên ku ewa sal nîveke dijî rêxistina DAIŞê şer dike li dinê belav bûye. Kek Tahir, qet medya Azerbaycanê de behsa wê yekê dikin, nêrîna wan çawa ne hemberî şervanên me, pozîtîv e, negatîv e, sîmpatiya wan heye ber bi şervanên Kurd yên gerîla, yên pêşmerge? Îro li Azerbaycanê hinek civat hene ku hezke gerîla ve, hezke pêşmerge ve heza dikin şervanê azadiya gelê Kurdistanê. Belê. Lê hinek kes hene nijadperestê Tirkan îro dereq pêşmerge baş xeber din jî lê dereq gerîla de navê terorê datînin. Ne em hemberî wana berxwe didin. Lê roja îroyîn de cîhan jî dinya jî dana wekî Kurd ne tenê seba Kurda usa jî bona netewa Rojhilata Navîn şer dike, bona cîhanê şer dike. Baş wextê em îşîd yê bibe bela serê dinyayê. Lema jî îro dewletên dinyayê piştgiriyê didine gelê Kurd, pêşmerge û saziyên PYD wekî bi zext zor hemberî îşîdê bisenin. Îro parastina gelê Kurd YPK, YPK re baş dinêrin. Lê tenê nênîrina hikûmetê îro ji aliyê dewleta Tirkiyeyê tenê PKK xweş navîne. Lê nenêre xweş nebîne jî nav civatê de gelek kes hene wekî heske YPK bibe, heske PKK bibe, heske PDB bibe, pêşmerge bibe, heza dikin azadî karê azadiya gelê Kurdistanê. Di vê derbarê de ez dixwazim tu çend giliya kurtî ra û nêrîna xwe derbarê Kurd û Kurdistanê, şerê Kurdan dijî DAIŞê me re bêjî, çi diqewime Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê. Îro daxwaziya min ji serok partiyên Kurdê Başûrê ew e wekî vê roja teng de dew qala kursiyê kresloyê nekin. Hemû kes piştgiriyê bidine Serok Mesûd Barzanî wekî hetanî Kurdistan rêzgar nebîye wekî serok bimîne cihê xwe de û dew doza azadiya gelê Kurd bike. Ya duda roja îroyên pêşmerge derbas bûye Rojava wekî piştgiriya Kurdê me Sûriyeyê bikin. Pêwîst e Kurdê Başûr wisa jî Kurdê cîhanê hemû kes çi dest wana tê wekî harîkarî û piştgiriyê bike wekî pêşmerge, YPG û Kurdê me li Bakur, Başûr, Rojava serkevin. Ez bawer im wekî gelê me hev bigirin, dest yek bibin. Dîrok ev firset daye gelê Kurd wekî Kurdistaneke serbixwe bê avakirinê. Wekî Kurdê me hev du bigirin, piştgiriya hev bikin. Ez bawer im wekî wextekî kurt de Kurdistaneke serbixwe li Rojhilata Navîn de yê bê serfirazkirin. Birêz Tahir niha çend pirs derbarê Bakurê Kurdistanê bi kerema xwe bi kurtî bersîva min bide. Piştî hilbijartina heftê Hezîranê li Tirkiyeyê tu dizanî careke din şer û pêvçûn dest pê kirin. Hikûmeta akp Partiyê aliyê Kurda berpirs dibîne, aliyê din jî Kurd hikûmet û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan sûcdar dike. Taybet Bakurê Kurdistanê her roj Girtin, binçavkirin, şer û pêvçûn çêdibin. Di cotmeyê de jî tu dizanî keçikê şer dane rawestandin. Lê hikûmet got ku heta ku çekê xwe bernedin û endamên PKK'ê dernekevin li dervayê Tirkiyê ew wan nasekinin. Hemen rojê de li Enqereyê teqîn pêk hat, zêdetirî 100 kesan jiyana xwe ji dest dan. Niha hemû li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê benda hilbijartinên yekê mijdarê ne. Piştî hilbijartinê yekê mijdarê rewş wê çawa be, tu çawa difikirî? Roja îroyîn bûyerên li Bakurê Kurdistan Tirkiyeyê derbas dibe. Hilbijartin çêbû 80 kes ji HDP'ê hatibû parlamentoyê. Lê Recep Tayyip Erdogan hikûmeta AKP'ê çavnebarî dikir, qebûl nekir wekî îro hikûmet bêne koalîsyonê tev HDP'ê de. Û bê hişê xwe, bê aqilê xwe gav avît. Îro HDP li parlamentoyê digot werin ser masê em mesela Kurda îro parlamento HDP bang kire Erdogan wekî em vir em li parlamentoyê ser masê haştiyê vê mesela em ferz bikin. Lê Erdogan nexwast wezareta parave bike, nexwast kursiya destê xwe dest bide û dest pê kir bi firindê gund û bajarê Kurdistanê bombebaran kir. Lê vê bûyerê cîhan rabû, cîhan rabû û dîtin wekî Erdogan piştgiriyê IŞIDê dike, ne ku piştgiriyê dewla hikûmeta herêmê Tirka. Û çend rojnamevan û dewletên cîhanê girtin wekî Erdogan tang û topa sîlaha dide IŞID de. Bona vê yekê jî ez te guman dikim Erdogan pê tehmiya xwe azad û serxwebûneke Kurdistanê hinekî zû xist. Wekî Erdogan ev gav nevîsta Kurdê Bakurê Kurdistanê nedihata rojava cîhanê. Lê Erdogan bê fehmiya xwe ev gav avît. Îro dinya rabûye piştgiriya Kurdê Bakur û Rojava dike ku pêwîst e vê derê rewşa demokrasiyê bê avakirinê û heqê Kurda bê dayînê. Îro lawkê Tirka, lawkê Kurda gulenin. Çima kurê Erdogan namire, kurê Davutoğlu namire? Yê mirî lawkên Qasim Kutlê Kurda û Tirka ye. Ev şer bê rawestandin, konstitûsiya Tirkiyeyê bê guhastin, heqê Kurda bê dayîn û ev şer bê hildan. Ça Haydar Aliyev şer li Azerbaycanê dest pê kiribû, hat bê tifing avîtin, bi rewşeke demokrasî haştî pêş anî, îro netewa Azerbaycanê hemû wek bira hev re dijîn. Ez daxwaza dikim Erdogan jî bi siyaseta Aliyev hîn ve û rêça Aliyev li Tirkiyeyê pêş bîne wekî wira jî haştî azadî pêş keve. Kek Tahir, Azerbaycanê ziman û rewşenbîriya Kurdî di çi rewşî de ye wegerin dîsa ser Kurdên Azerbaycanê? Îro îro li Azerbaycanê tenê ne Kurd, Taliş, Lezgî, Tat, hemû netewa rojnameyê wan dertên, radyo zimanê wan henin. Îro konsêra derbas dikin bi zimanê xwe de. Îro dev dewa bi erf edetê me Kurdî de bi zimanê Kurdî em derbas dikin ser jî netewa dinê. Yanî îro em dest yek bibin, yanî bi qew qirara hikûmetê tu tengasî pêşiya tu netewa dernaxe ser jî pêşiya Kurda. Îro wekî em xwe yekîyana heve, em hev bigirin, em çi kar xebat bikin tu pêwîstî ne. Îro li Azerbaycanê dehan kitêbên dera Kurdî hatine weşandinê lê wextê Sovyetê li Azerbaycanê kitabek nehatibû weşandinê. Îro li Azerbaycanê kîjan netewî bona netewa çi bike tenê bira hemberî dewleta Azerbaycî neke. Çi bike serbest e dikare bike. Kek Tahir, Azerbaycanê çawa pê dizanim zêdetirîn 200,000 Kurd dijîn. Lê di nasnamayên gelekin de di beşa miletbûnê de nivîsiye Azerî. Rojnama we derbarê vê pirsgirêkê nivîsiye gelo bi gor statîstîka resmî çend hezar Kurd dijîn Azerbaycanê û bi gorî te çi qas? Resmî Azerbaycanê bi statîstîka Azerbaycanê 13,000 Kurd heye. 13,000. Gor statîstîka resmî ya Azerbaycanê dibên 13,000 Kurd. 13,000 e, 13,000 jî qewmê min in hemû. Belê. Mamê min in. Fehmdarî ye. Lê îro hesabê min kêmê wî 500,000 li Azerbaycanê Kurd heye. Li konstitûsiya Azerbaycanê, li nasnama pasporta Azerbaycanê hemû netewa tew têne tê nivîsarê Azerbaycanî. Yanî bajarvana Azerbaycanê. Yanî netewî nayê nivîsarê. Lê betirsî heye ku deh salên din kesek nabîne ku bi zimanê xwe biaxive. Ciwanên me bi kurdî deng dikin. Hesîna wan e milethezî, welathezî heşyar bûye. Wekî hikûmeta herêmê Kurdistanê nûneratiya xwe vê derê veneke. Vê derê maleke kurda li nehiya Gencê Nexçivanê vira veneke. Deh salê dinê neviyê me yê bêje kalkê me kurd bûn. Hemû kes yê zimanê xwe bîr bike, yê netewa xwe bîr bike. Ça niha kurdê me Kelbecerê, Laçînê, Qubatliyê dibêjin erê em kurd in, kalkê min kurd bû. Lê tu tu pirsek kurdî nizane. 20 salên din li Azerbaycanê kurdê me kurdî diaxivin, Neviyê wan e yê bêjin kalkê me kurd bû. Xilas. Di warê parastina ziman de rewş li Ermenîstanê û Gurcistanê aliyê ziman de xelkên me zimanê xwe çêtir xwey kirine. Ew gelek dibe problem nava me de heye. Vira muşkilek heye Bêla Xan. Yanî îro li Azerbaycanê hemû kes sona îslam bûna wî asîmîlasyon daha zû pêş de diçe. Serokê Azerbaycanê yê berê Heyder Alîyev jî bi eslê xwe we Kurd bû. Demek serokê niha jî yê Azerbaycanê kurê wê Îlham Alîyev jî Kurd e. Ewana wê nûansê jî nengariya xwe vedişêrin yan bi eşkere dibêjin. Alîyev xwe şexs min re gotiye ez Kurd im. Heydar Alîyev gotiye yan Îlham Alîyev gotiye te? Heydar Alîyev gotiye. Gelek rojname Azerî dinivîsin ku Heydar Alîyev Kurd e. Û çawa min pirs da min got Kekê Heydar Alîyev îro birayê te 47 salê li rojnama Bakraboşê dinivîsî ku ilimdarê Kurd. Îro rojnama Azerî dinivîse hûn Kurd in. Bera Kurda karin bêjin. Keniya do tiştek nebiya nedinivîsin. Tiştek heye dinivîsin. Kek Tahir ez çawa pê dizanim gelek Kurdên di Azerbaycanê ser tertîba bilind dixebitin, hikûmetê de dezgeh û îdarê bilind de dixebitin. Îro ez zanim wekî cîgirê Serokê Azerbaycanê Beyler Eybo, Beylerê Hesen, eslê Kurd e, Kurdê Ermenistanê ye. Ez viya zanim îro ew xwe jî dile ez Kurd im. Lê gelek Kurdê me tên henin hatina asîmîlasyon kirinê. Dibêjin em Kurd in, lê dema Kurdayetiyê tu tiştekî nakin. Kek Tahir, di Azerbaycanê hene hunermend, dengbêj yan jî helbestvan yên ku Kurdî berheman didin û vekirî dibêjin ku ewana Kurd in. Tu dikarî navê wan camêran ji me re bêjî? Yê ku yê ku Azerbaycanê helbestvanê me Ramelî û Qadirê Motî, Eksê Çerkez Bariyê Balahê Almasê yê ciwanan henin bi Kurdî dinivîsin Mamosta Refaîl e, Mamosta Elî ye. Bariyê Tevfûr helbestê rind dinivîse, berê bira bûna Krasnodarê ye, helbestê dîsa em diweşînin. Hunermendê me henin, îro dev dewata da, konsêra da piştgiriyê me dikin, dertêne televîzyona Azerbaycanê bi Kurdî distirên. Birêz Tahir, pevgirêdana Kurdên Azerbaycanê, Kurdên welêt re, Kurdên yên ku li diasporan de dijîn çawa ne? Di vê derbarê de daxwaza te çi ye gelo? Niha vê gavê pevgirêdana me Televîzyona Rûdaw Kurdistan TV ve heye lê van dawiya nizanim ewana jî piştî Kobaniyê, piştî şerê Şengalê, piştî şerê Rojava wextê wana nave mecal nîne, eleqatiya wana me re tune. Lê daxwaziya min ev bû, min ji wana daxwaz kiribû wanê ewana ofîsekê xwe li Azerbaycanê Bakuyê vebikin, em jî deref Kurdê Kafkasyayê agahî bidine wana eleqetiya peywendiya me çêbibe lê mixabin tu peywendî çênebû. Birêz Tahir, çi gotinên te yên dawî hene di bernameya me îroyîn de kerem ke radyoguhdarên me re bêje. Îro ez gelek kêfxweş bûm wekî radyoya Rêya Teze amade bû. Dengê wî li cîhanê bi Kurdî tê bihîstandinê ev e gelekî tiştekî pîroz e. Lê daxwaza min ew bû îro xebatkarê radyoya Rêya Teze bêne Azerbaycanê, herne Almatayê, herne Qirgistanê yan kê kîjan welatî de Kurd dijîn herin ji wan hevpeyvînê çêbikin, eleqetiyê çêbikin û armancekî dilê min jî heye belkî radyoya Rêya Teze bibe stûdyoya televîzyonekî Rêya Teze wekî îro bi wêne, bi televîzyon xwe bide kişê cîhanê û Kurdê cîhanê re. Hêvî dikim wekî wextekî kurt paşerojê radyoya Rêya Teze bibe televîzyonaya Rêya Teze. Ofîsekî wî jî li Azerbaycanê bê vekirin. Em jî ji Azerbaycanê dereq Kurdê Azerbaycanê alîkariyê televîzyona Rêya Teze em bigihîne Kurdê cîhanê. Were serkeftinê dixwazim. Ez guman im paşwextiyê gamine giringê biavîtinê. Ez silavê xwe digihînime malpera Rêya Teze, radyoya Rêya Teze û bang û rewşenbîrê Kurdê cîhanê dikim wekî eleqetiya xwe malpera Rêya Teze û radyoya Rêya Teze ve pevgirêdan çêbikin û bûyerên cîhanê yên nû. Ku dest pê dike bigihîne malpera Riya Teze, Radyoya Riya Teze, bi Riya Riya Teze bigihîne cîhanê. Gelek spas bo gotinên te yê dilgerm. Nêta bernamaya me ya nû Civak û Siyaset hema ev bû ku em têkiliyên xwe çêkin Kurdên her çar perçên Kurdistanê û Kurdên cîhanê li Kurdên diasporoyê de dijîn. Gelek spas Kek Tahir ji bo beşdarbûna te li bernamayê de ji bo bersîvên balkêş. Herwiha gelek spas ji bo ked û xizmeta te. Te re serkeftinê mezin dixwazim di karê te ye bi rûmet û ne hêsa de. Cenabê te û herwiha malbeta te û hemû Kurdên dilşewat yên Azerbaycanê re saxî û silametiyê û dilxweşiyê dixwazim. Ez jî zor zor spas we re dikim. Em ê serkeftî bibin. Em hîviya hîvîdariya Bêla Xan û xebatkarê Riya Teze û wekî rojekî bibine mêvanê Kurdên Azerbaycanê. Em hîvîdariya wê rojê ne. Spas. Guhdarên ezîz mêvanê bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Yariya Teze Rojnama Ger û berpirsyarê sereke yê Rojnama Dîplomat ya Kurdên Azerbaycanê Tahirê Silêman bû. Kek Tahirê Silêman ji bajarê Bakuyê stûdyoya Ariya Teze re bi riya radyo telefonê hat girêdan. Weşana me îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Baharas Turkî ye. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên hetanî bernamaya nû bimînin nawa xêr û xweşiyê de.